Ev nefen be çi bene. Li ser çareseriya pirsên siyasî yên Tirkiye û Kurdistanê nîqaş û nirxandin dewam dikin. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk ku bi înisiyatîfa Rêber Apo pêş dikeve, rojeva esasî ye. Lê pêvajo xitîmî ye. Ev jî rastiyek e. Rêber Apo hîn jî di pergala İmraliyê de tê ragirtin. Tevî ku ji egerên pêvajoyê ye û dixwaze bi gelek derdoran re hevdîtinê bike jî ev pêk nehat. Komîsyona li meclîsê hatî avakirin jî nakeve sureta meselê û heta niha îradeyek nîşan nedaye. Tenê li sazî û derdorên cuda guhdar dike. Erê girîng e lê ev alîdora meseleyê ye. Heta ku komîsyon bi muxateba esasî çareseriyê re rûnenê lê guhdar neke, li gorî egerên pêvajoyê qanûnan amade neke wê erka xwe jî nikaribe pêk bîne. Tevî vê daxuyaniyên peyayên hikûmeta AKP û serokê MHP derbarê Rojavayê Kurdistanê de tam fecaat bû. Hûn ê hem rabin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê behsa aştiya bi Kurdan re bikin û li aliyê din jî gef li Rojava bixwin. Ev nabe. Pêşiyan gotiye. Ev nefen be, ev çi bene. Aynî mesele ye. Rêber Apo necarekî gelek caran ji bo Rojava gotiye ew derxeta min a sor e. Rojava xeta sor a Kurdan hemûyan e. Rojava haveyna yekîtiya Kurdan hemûyan e. Rojava sembola berxwedana Kurdan û serketina Kurdan hemûyan e. Rojava şoreşa Kurdan hemûyan e. Me dewleta Tirk û peyayên wê bi vê rastiyê nizanin. Ma dewleta Tirk û peyayên wê vê rastiyê nizanin. Helbet dizanin û lewma di ser Rojava re peyamên didin Rêber Apo, peyamê didin gelê Kurd. Lê tişta ji bîr dikin ew e ku xeyalên wan ê li rojhilata navîn bibin hêzeke hegemon ji xeyaleke pûç wê de tiştek nîne. Ew li ser hesabê xwe dibêjin herêm tê dîzayn kirin, em jî divê dîzaynê de wekî aktorekê çend parça bi dest bixin. Lê li ser maseyê dewleta Tirk aktorek nîne û Tirkiye jî wê bikeve ber meqesa dîzaynê. Ne tenê nexşe, siyaset û civak, aborî li ser navê jiyan û civakê çi hebe wê bikeve ber meqesa dîzaynê. Ya fêm nakin yan jî naxwazin bibin eve. Îcar Rêber Apo bi bernameyeke herîma qul dixwaze meseleya Kurdan çareser bibe, bi Civaka Demokratîk, aştî û entegrasyonê ev pêvajo bi encam bibe. Hege nebe jî mînaka Xezayê da. Hêzên hegemon ên cîhanê ne tenê Xezayekê wê pêncî xezayên din çêkin. Wê ev ji bo hemû gel û civakên di herêmê bibe xerabmaliya herî mezin. Tevî heqîqet ev e, gera li dora meseleyê û neketina suretê meseleyê xetereyeke wisa bêîş û xwîn di zikê xwe de dihewîne. Helbet gavên ku komîsyon, dewlet û hikûmet bavêjin hene û gelekin. Lê ji wê girîngtir gelek gav hene ku civak bi xwe bavêje. Rêber Apo ji bo jiyana nû nexşereyek pêşkêşî hemû civakê kir. Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk em çi qas jiyana xwe li gorî vê manîfestoyê bixin ber lêpirsînê û li gorî jiyana nû tehkîm bikin, em ê ew qas jî bikaribin bi dewletê gav bidin avêtin. Em çi qas aştiyê dixwazin, em çi qas Civaka Demokratîk dixwazin, em çi qas bi azadiya Rêber Apo re azadiya xwe dixwazin, em çi qas perwerdeya bi zimanê xwe dixwazin, ev hemû ji gotina erê zêdetir bi kirinên me ve eleqedar e. Di gotinê de erê, lê di kirinê de sistbûn û nekirin nabe. Xetereya esasî ya derengmanê ev e.